Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne me peygambereki ji we re şand. Ayetên me ji we re dixwîne. Ji qîrêja şirkê ve paqij dike. We hînî kitêb û hikmetê dike û tiştên ku we nizanibûn jî ew fêrî we dike. Hûn min bi bîr bînin, ez ê jî we bi bîr bînim. Şikrê min bikin, nankoriyê nekin. Geliyên îman anîne, hûn bi sebr û nimêjê alîkariyê bixwazin. Bêguman Allah bi sebirdaran re ye. Ji wanên di rêya Allah de tên kuştin re nebêjin mirîne. Nexêr ew saxin lê belê hûn bîr nabin. Bi rastî em ê bi hinek tirs, birçîbûn, kêmkirina mal û canan û fekiyan ve biceribînin. Mizginê bide sebirdaran. Evên gava musîbetek tê serê wan dibêjin, bêguman em ên Allahın, em ê li wî vegerin. Ên ku rehmet û mexfireta Allah li ser wan e, ew bi xwe ne. Ew bi xwe jî li ser rêya rast in. Bêguman Sefa û Merve ji nîşanên Allahın. Kesê bi qesda hecê yan umrê beytê ziyaret bike, tu zerar jê re nîne ku her duyan jî tewaf bike. Kesê ji dilê xwe qenciyekê bike, Allah wê helbet qebûl bike û bi ya tê kirin jî baş dizane. Bi rastî piştî me di kitêbê de delîlên eşkere û rêberiya rêya rast ji mirovan re daxuyandine. Allah lanetê li wanên ku wê vedişêrin tîne. Yên lanetê tînin jî lanetê li wan tînin. Lê yên tobe dikin, xwe sererast dikin û rastiyê diyar dikin, ne têde ez ê tobeya wan qebûl bikim. Bêguman dila wanê pir tobeyan qebûl dike, ez im. Bêguman evên bûne kafir û kafir mirine, lanetê Allah, melaîketa û hemû însanan li ser wan bixwe ye. Wê ebedî têde bimînin. Ezabê wan sivik jî nabe û li wan nayê nêrîn jî. Xwedayê we, xwedayekî yek e. Ji wî pê we tu xweda nîne. Rahman û Rahîm e ew. Bêguman di xulqandina asîmanan û erdê de, di li peyhevhatina şev û rojê de, di keştiyên ku bi tiştên feyde dide însanan, di deryayê de di herikin û diçin de, di ava ku Allah ji asîmana daxistiye de û erd jî piştî mirina wî pê sax kiriye û ji her jîndarî têde belav kiriye de, di tevgera bayan de û di ewrên di navbera asîman û erdê de, hazir jî ji bo qewmekî ku fehm dikin gelek ayet hene. Hinek mirov jî ji xeynî Allah jê re hemtayan çêdikin û çawa ji Allah hez dikin, ji wan jî wisa hez dikin. Ên îman anîne ji Allah bêhtir hez dikin. Xwezî evên zulm li xwe kirine. Wek gava ku ew ezab dibînin, bizanibûna ku bêguman hêz hemû ya Allah e û teqez ezabê Allah pir dijwar e. Gava yên têne şopandin, ji yên wan dişopînên xwe bêrî dikin. Ew hemû wê ezab bibînin û hemû eleqeya di navbera wan de jî wê biqete. Wê gavê yên dane pey wan dê bibêjin, xwezî ji bo me carekî din vegere dinyayê hebûye. Çawa wan xwe ji me re bêrî kirin, me yê jî xwe ji wan bêrî bikira. Bi vî avayî Allah emelên wanên ku sebebên kûl û keder û poşmaniya wan in, şanî wan dide. Ew ji agir hev derdikevin. Gelî mirovan, hûn
ji tiştên li ser rûya erdeyên helal û xweş bixwin. Nebî, hûn nedin pêşopên şeytan, bêguman ew ji we re dijminek eşkere ye. Ew sirf xerabiyê, bêfedîtiyê û ji bo ku hûn di heqê Allah de ji tiştên ku hûn pê nizanin bibêjin, fermî we dike. Gava ji wan re tê gotin, hûn bidin peyî tiştê Allah daxistiye, dibêjin na, em ê bidin dû tiştên ku me bavanê xwe li ser dîtine. Ma ger bavanên van ji tu tiştî fehm nekiribûn û ne li ser rêya rast bin jî, mînaka yên bi îsrar înkar dikin, wek mînaka wî kesî ye ku diqîre û ji qejewajê pê ve tiştekî din nabihîze. Kerin, lalin û korin, lewra ew nafikirin. Geliyên îmananîne, hûn ji rizqê helal û xweş ê ku me daye we bixwin, eger birra hûn tenê Allah dihebînin, şikrê wî bikin. Bêguman wî, berate, xwîn, goştê berêz û heywana ji xeynê Allah li ser navê hinên din hatiye şerjêkirin, li we heram kiriye. Lê kesê mecbûr bibe, bê têrxwarin û destdirêjî bi qasî ku ji birçînan nemire jê bixwe, guneh jê re nîne. Bêguman Allah xefûr e û rehîm e. Jixwe yên tiştê Allah ji kitêbê daxistiye, we dişêrin û bi bihakê hindik difiroşin. Ew bi xwe di zikên xwe de ji agir pê ve tiştekî din naxwin. Allah roja qiyametê bi wan re napeyve û wan ji gunehan jî paqij nake. Ezabekî bijan ji wan re heye. Yên delalet bi hidayetê, ezab jî bi mexfiretê kirîne, ew bi xwe ne. Ew li hemberî agir çixas bisebirin. Ew helbet ji ber ku Allah kitêb bi heqî daxistiye, ew ên di heqê kitêbê de bi hev ketine. Ew di gengeşiyekî pir dûrî heqiyê de ne. Qencî ne ev e ku hûn berê xwe bidin rojilat û rojava. Lê belê qencî ev e ku mirov bi Allah, roja axiretê, melaîketan, kitêban û pêxemberan îmanê bîne. Tevlî ku ji mal hez dike jî, ji bo qaîliyê Allah malê xwe bide merîvên xwe. Yetîman û xizanan, rêviyan, parsêkan û ji bo azadiya dîlan meriv nimêj bike û zekatê bide. Gava soz da jî, soza xwe bicîbîne û di xizaniyê, nexweşî û cengê de jî sebir bike. Ên rast û xwedî teqwa ew bi xwe ne. Gelê mümînan, derbarê kuştiyan de çi qisas li ser we hatiye ferzkirin? Azad bi azad e, kole bi kole ye, jin bi jinê ye. Lê kesê ji aliyê weliyê ye ku hatiye kuştin, tiştek jê re bê efûkirin. Êdî divê ku bi urfê bikin û ji qatil re jî lazim e bi xweşî xwînekî bide. Ew barsivîgahiyek û rehmetek ji Perwerdekarê we ye. Êdî piştê wê efûkirine, kî ji hedê xwe derkeve, êriş bike, ezabekî bi êş jê re heye. Gelî yên bihîş, di qisasê de ji bo we jiyan heye. Hêvî dibe hûn xwe biparêzin. Gava yek ji we têkeve ber mirinê û malekî li dû xwe bihêle, bi avayekî münasib ji bo dê û bav û mirivên xwe wesiyetkirin li ser we ferz e. Ew li ser yên xwe jî tiştên ku Xweda pê neqaîle diparêzin heqek e. Kesê piştê ku ew wesiyet bihîst û wê biguherîne, gunehê wê tenê di stûyê ku
ve diguherine de ye. Bêguman Allah her tiştî dibîze û bi her tiştî baş dizane. Kesê ji neheqî yan jî ji gunehkariyê wesiyet dike bitirse, ew jî rabe wan li hev bîne, tu gunehjêre nîne. Bêguman Allah xefûr û rahîm e. Gelê mümînan rojî wekî ku li ummetên beriya we ferz bûye, li we jî ferz bûye. Hevî dibe ku hûn xwe ji neqayîliya Allah biparêzin. Çend rojên bijimar in, kî ji we nexweş yan jî rêwî be, bila bi qasî rojên ku xwariyê di rojê din de bigire. Yên dikaribin jî di wê ku bi qasî têrxwarina belengezekî fidyeyekê bidin. Kê ji dil û can pirtir bide, ji bo vî ew çêtir e. Ger hûn bizanibin helbet rojîgirtina we ji we re bixêrtir e. Meha Remazanê ya ku Qur'an tê de hatiye nazilkirin ji bo mirovan rêber e. Ji rêberî û hewcudakirina heq û batîlê ayetên eşkere ne. Kesê ku bigihêje wê mehê, bila wê mehê rojiyê bigire. Kesê nexweş an rêvî be, bila bi qasî rojên xwariyê di rojên din de rojiyê bigire. Allah rehetiya we dixwaze, zehmetiya we naxwaze. Ew dixwaze ku hûn ji marê temam bikin û ji bo ku rêya rast bi ber vexistiyê jî wî mezin bidêrin. Hevî dibe ku hûn şikir bikin. Gava ewdên min ji te bipirsin, bêguman ez pir nêzîvan im. Gava yê gazî min bike jî, ez gaziyê wî qebûl dikim, bila ew jî gaziya min qebûl bikin û baweriyê bi min bînin, da ku ew bi ser rêya rast bikevin. Di şeva rojiyê de çûna cem jinên we ji bo we helal bûye. Ew ji we re cil in, hûn jî ji wan re cil in. Allah dizanibû ku hûn ê bi xwe nikaribin û herin cem wan. Seba wê tobeya we qebûl kir û di we bihûrî. Ji niha pê we herin cem jinên xwe û tiştê Allah ji we re nivîsiye bixwazin. Heya şeveqê, heya weqtê şefeqê. Heya ku ronahiya şefeqê ji tarîtiya şevê ji we re xuya dibe. Hûn bixwin û vexwin. Paşê rojiyê heya êvarê temam bikin. Eger hûn ji bo xewlê îtikafê di mizgefta de bin, nêzî jinên xwe nebin. Ev sînorê Allah e, nêzî wan nebin. Bi vî avayî Allah ayetên xwe ji mirovan re diyar dike. Hevî dibe ku ew ji nerazîbûniya Xwedeya xwe biparêzin. Hûn di nav xwe de malê hev bi neheqî nexwin û ji bo ku hûn malê hinek mirovan bi gunehkarî bixwin, bizanîn mal nedin hakîman. Ew hîvan ji te dipirsin. Tu bibêje ew ji bo mirovan û bi taybetî jî ji hecê re pîvanên wext in. Qencî ne ev e ku hûn di baş xaniyan re bên têkevin wan. Lêbelê qencî tevgera wî kesî ku ji tiştên qayîliya Xwedê pê nîne, xwe diparêze. Di deriyên wan re têkevin malan. Hûn xwe ji tiştên ku qayîliya Xwedê pê tune ye biparêzin. Hevî dibe hûn xelas bibin. Hûn di rêya Allah de li dijî wanên ku bi we re şer dikin, şer bikin. Zînhar zêde neçin. Bêguman Allah ji yên ji hedê xwe derdikevin, hez nake. Hûn li ku rastî wan bên wan bikujin û ji ciyê ku wan
ve jê derxistiye hûn jî van derxin. Fitne ji kuştinê dijwartir e. Heya ew li mizgefta heramê bi we re şer nekin, hûn bi van re şer nekin. Lê ger ew bi we re şer bikin, hûn jî bi wan re şer bikin. Cezayê kafiran wiha ye. Ger ew dew jê berdin, bêguman Allah xefûr û rahîm e. Heya ku fitne nemîne û dîn tenê bibe yê Allah, hûn bi van re şer bikin. Eger dew jê berdin, êdî dijminayî tenê li dijî zaliman e. Meha heram bi meha heramê ye. Rûmetî jî li hemberê rûmetiyê ye. Êdî kî tehdeyê li we bike, hûn jî bi qasî tehdeya ku wan li we kiriye, tehdeyê li wan bikin. Hûn xwe ji Allah biparêzin û bizanibin ku Allah bi yên xwe diparêzin re ye. Hûn di rîya Allah de înfaq bikin û bi destên xwe navêjin xeterê. Qenciyê bikin, bêguman Allah ji yên qenciyê dikin hez dike. Hec û umre ji Allah re tekûz bikin. Eger hûn ji hec û umreyê bên menîkirin, ji tarîşên ku dibin qurban kîjan hêsan be wê bişînin. Heya qurban negihêje ciyê xwe, serên xwe kûr nekin. Lê kî ji we nexweş be yan jî serêşiyek pê re hebe, fîdyeyek jê re pêwîst e. Divê ku ji bedelê we rojî bigire, yan sedeqeyek bide û yan jî qurbanekî ser jê bike. Gava hûn ewle bibin, ê bixwaze heya rojên hecê qîma xwe bi umrê bîne. Divê ku ji tarîşên dibin qurban kîjan hêsan be, wê bike gorî. Kesê peyda neke, divê 3 rojan li hecê, 7 rojan ji gava vegere mala xwe rojiyê bigire. Ev 10 rojên tekûz in. Ev ji bo wan kesên ku ehlên wî li mizgefta heramê û li derdora wê rûnan in. Xwe ji Allah biparêzin, bizanibin ku bêguman azabê Allah dijwar e. Hec mehên malûm in. Kesê di van mehan de têkeve rêya hecê, divê bizanibe ku têkiliya cinsî gunehkarî, gengêşî û pêvçûn di hecê de nîne. Hûn çi xêrê bikin, Allah pê dizane. Qutê xwe amade bikin, bêguman qutê herî rind teqwa ye. Gelî yên bihiş, xwe ji bê emriya min biparêzin. Eger di mevsima hecê de hûn bazirganiyê bikin û fezl û kerema Xwedayê xwe bixwazin, ji we re guneh nîne. Gava hûn tev bi hew re ji Erafatê daketin li meşarîl heramê Allah bi bîr bînin. Wekî Xweda şanî we daye. Hûn wî bi bîr bînin, bi rastî jî beriya ku ew rîya rast bi ber ve bixe. Hûn ji ehlê delaletê bûn. Paşê ji ciyê ku meriv bi hev re mîna lêhiyê jê diherikin, hûn jî biherikin. Ji Allah bexşandinê bixwazin, bêguman Allah xefûr û rahîm e. Gava ve îbadeta xwe ya hecê qedand, mîna ku ve wextekî bawanê xwe bi bîr danî, jê hîn bêhtir Allah bi bîr bînin. Hin meriv dibêjin Rebbê me, para me li dinyayê bide me. Tu nasîbê wî di axirêtê de nîne. Hin ji wan jî dibêjin Perwerdekarê me, li dinyayê ji qenciyê, li axirêtê jî qenciyê bide me û ji ezabê agir biparêze. Ev bixwe ji tiştên wan bi dest xistine, xwediyê parekî mezin in. Allah heseban pir zû dibîne.